Podcasta Çand û Huner dest pê dike. Amedekar û pêşkeşkar Ahmet Nursoy. Belê temaşevanê ja guhdarê ezîz silav û hurmetê germ ji we temama ra pêşkêş dikim. Belê podcasta me îro mijara podcasta me li ser şahê dengbêja Ebdalê Zeynikê ye. Îro didiyê Ekîmê sala 2025 ye. Em bi Mihemedê Şêxweliya dengbêj û şair Mihemedê Şêxweliya mêvanê me li ser xeta me ya telefonê em ê jê re bibêjin tu bi xêr hatî. Apê Mihemed ser çav û sera hatî. Wey ser çavê te neyse Ehmed Xwedê ji te razî be Xwedê rehma xwe li dê bavkê te ke her bijî her hebî Ehmedê wekî we jî li ser çand û hunera Kurdiyê li ser dengbêjiyê li ser weşandinê hûn tiştê ha bi zar û ziman tînin têr em jî gelekî pê kêfxweş dibin dîrokê me wenda nabin dengbêjê me ku mesela em bibêjin veşartî namînin bi rastî gelekî dengbêjê me veşartî hene mixabil Derneketiye holê ema îro roja wan û holê ye jî belê kerem ki her bijî. Apê Mehmet evê dema te pir bi rûmet û pir bi qîmet evê dema xwe ji me re da me em gelek spas dikin ji te re. Lê em pêşî dixwazin ku temaşevanê me dengbêj Mihemedê Şêxweliya kî ye? Wî û devî wî nas bikin. Belê, dengbêj Mihemedê Şêxweliya kî ye? Belê, ez Mihemedê Şêxweliya, ez birê Sidîqê Dengbêj im. Sidîqê Dengbêj abê min bû. Ez sala 1954 da li navçeya Kopê li gundê Şêxweliya ez hatime dinyayê. Ez sala 1974 75 da jî el Edenê jiyan dikim. Ez jî niha li Edenê jiyan dikim. Belê, kerem ke. Gelek spas dikim. Bi rastî hem tu kilama dibêjî û hem jî tu di nivîsînî. Rast e ne wisa? Ez helbesta çê dikim belê. Ser çand û hunerê li ser dîrokê ez jî weşandin dikim. Helbesta çê dikim. Li ser dîrokê mêze dikim ew mesela em bêjin jiyanê me yê ku derbas bûne dengbêjan negotine bi zar û ziman neanîne. Belê. Îjarê ez jî wana tînime zar û ziman li ser wan kilama çê dikim ji bona tarîqê me wenda nebin. Belê. Ez gelek spas dikim. Em dixwazin dest bi mijara xwe bikin. Îro em ê li ser Evdalê Zeynikê biaxivin. Ez pêşî dixwazim vî tiştê hanê bipirsim. Çima gotine Evdalê Zeynikê? Hevalê Ehmed Evdalê Zeynikê ku li ba diya xwe maye 4-5 salî bûye bavê wî çûye rehma Xwedê ku li ba diya xwe maye li ba xalanê xwe maye îcarê ku navê bavê wî nehatiye xwendinê li ser navê dayikê maye dibê Evdalê Zeynikê yanî kurê Zeynê ye Zeynê xanim jî ew jî xelqê hêla aliyê Erzurumê ne ew jî li wê hêlê ne bi rastî jî li li gundê Cemal Mêrdî ji xwe Evdal hatiye dinyayê sala 1800 de navê bavê Evdal Mistefa ye, navê kalkê Evdal Hesen e, navê bavê Hesen jî Suleyman e. Eva sê bavê wan hene. Îcarê mixabil hetanê roja îro Evdalê Zeynî kî biye, ji ku biye, xelqê ku derê biye. Belê ez wî ji te pirsim. Îcar em gelekî li ser çand û hunerê û li ser van dîroka me weşandin kiriye. Îcarê dengbêjekî me yê qedimî Xwedê rehma xwe lê bike emrê xwe jî hema 80 salî hebû di koronê de çû rehma Xwedê. Ewî ji min re behsa Evdalê Zeynikê kir got Evdalê Zeynikê esas xelqê hêla ba me nîne. Got Evdalê Zeynikê Ji mala Emer Axayê Zengozêrîne, ji mala Îsmaîl Axayê Zengozêrîne hatine li vê derê ku li ba xalanê xwe maye, bavê wî çûye rehma Xwedê, li ba Zeynî dayika wî maye, jê re dibêjin Evdalê Zeynî. Mixabil ez avxa dizanim. Belê kerem ke. Bav û kalê wî hatine ya Evdal bi xwe ji herêma Rihayê hatî? Ê na Evdal hatiye li welatê bavê wî ku hatiye li wê zewiciye Evdal li wê hatiye dinyayê li Cemal Mêrdînê li gundê Axiriyê Cemal Mêrdînê li wê derê hatiye dinyayê. Belê. Ku bavê wî 4-5 salî bûye, bavê wî çûye rehma Xwedê, esa meselekî wan jî heye. Belê. Ji wan re dibêjin mala Îsmaîl Axa, mala Emer Axayê Zeng û Zêrîn. Îşev li wî welatê bi çi awayî mane te we zemanekî em bêjin hetanê Siwêrek û Urfa wan dera di destê Îranê de bûye. Mesela di binê Cumhuriyeta Îranê de bûne zemanekî dûr bûye. Îja wî çaxê êdî nizanim li wan zorbetî dibe bi çawa çê dibe ew bi çawayî têne vî welatê hanê ez pê nizanim. Heta qismek jî dibêjin li Patnosê û Sîpana Xelatê mala Emer Axa li wê jî hebûye belkî ew jî olabilir yanî ew jî dibe mala Ebdal Emer Axayê Zeng û Zêrîn jê re dibêjin belkî ew jî wî çaxê dibe mixabil Kesî secera Evdal hê rind derneaniye, nizane Evdal ji kîjan qewm ye ji kîjan e li ser diya xwe tê naskirinê. Evdal li ser qewmê mala xalanê xwe niha tê naskirin. Em dixwazin kî ku Evdal li ser qewmê bavê xwe jî were naskirinê em pir pê kêfxweş dibin. Belê. Belê, gelek spas dikim ji bo van Ramanê te û ji bo van fikr û agahiyê te. Ez dixwazim vî tiştê hanê jî bipirsim. Evdalê Zeynikî serokê dengbêjê Kurdistanê ye. Yanî beriya Evdal dengbêj tune bûne ma gelo Evdal çawa bû dengbêj? Îro çima em Evdal mijûl dibin yanê em bi dîroka dengbêja dîroka dengbêja wexta ku em herin Em rastî Evdal tên ji wê şûnda jî navê dengbêja pirî em nizanin. Tî ji derheqê vî tiştî hanê de çi ji me re vêjî? Ê belê dengbêjê me yê qedirgiranê qedimiyê kevnar jî hebûne. Dengbêjê me hebûne mixabil îcarê Evdal bi çi awayî dibe dengbêj tediye ku hinekî kilamê mêrkujiyê têne kuştinê pesnê xortekî didin. Çima pesnê xortî didin? Ew xort yan ezeb e yan ne zewicî yan teze zewde tê kuştinê li ser kilam çêdikin. Belê. Evdalê Zeynikê jî dibe emrî û dibe 30 32 salî li ba diya xwe mezin dibe. Evdalê Zeynî wî çaxê hê dengbêj nebûye, dengbêjî nizane, kilama negotiye. Evdalê Zeynî wî çaxê nexweşîkî lê çêdibe. Evdalê Zeynê nexweş dikeve. Evdalê Zeynê ji xwe re ji li êşa xwe re ji birîna xwe re ji dilê xwe re dibê dilobîne û dilobîne û dilobîne. Mesela gava ku êdî sax dibe li ser wî gotin û lewcê xwe li ser wî lobandina xwe li ser wî êşa canê xwe Evdalê Zeynî êdî dest bi kilama dike helbesta dibêje çê dike. Belê. Belê mala tava em dikarin em dikarin vî tişta ji te pirsin. Evdalî Zeynikî di dîwana kîjan mîrî de mayî? Yanî wextê zemanê ewilî zemanê berê mîrê Kurdistanê her yekî dengbêjekî wan hebû. Evdal di dîwana kîjan mîrî de mayî û tikayî derheqî vê. Evdal esas ewil Evdal dengbêjê Xwelîxan Begê Zirikî bûye. Belê. Dengbêjî Xwelîxan Begê Zirikî bûye. Zirka li ba me ew jî li hêla aliyê Zirmê wan eşîrekî giran he mesela Keremê Qola Xazî Evdalê Pozberan. Ewan ê ji mala Mistefa Evdila Begê wan in. Evdal esas dengbêjî wî bûye. Belê. Evdal piştê wî diçe ba ew kê piştê wî diçe ba navî ji bîra min şûlo. Sürmeli Mehmet Paşa. Sürmeli Mehmet Paşa. Belê. Belê. Piştê wî ter ewil dengbêjê Qulîxan Begê bûye Qulîxan Begê Zirkî. Peki dîrokvan dibêjin ku Evdal bi Sürmeli Mehmet Paşa re çî sefera Xozanê jî û dibên îhtimal ew e ku li wê derê bi aşiqê Tirka re ew navî Dadaloğlu ye aşiqê Avşara. Dadaloğlu li Edenê li Qomê ye bê Divê îhtimal ew e ku her diya bi hev re jî peyivî bibin hevdu nas kirinîş. Dekanê Eva ew ciyê ku Evdalê Zeynê tê Kaniya Spî Kela Qozanê em wan dera rin nas dikin. Bi rastî jî qedera 50-60 kîlometre dûrê Edenê ye. Em çûne wê jî Darciqê em çûne ser wî kaniyê jî. Evdal gava ku jî welatê xwe tê ewî çaxê Evdal sala 1865 da têne vî welatê. Gava ku têne Qozanê 1865 da tê. Belê. Li vê derê li Qozanê beglikekî Kurda û Avşara û Tirka hebûne. Jê re gotine Doğu Kozanoglu, Batî Kozanoglu evî beglikê di dest wan de bûye, beglikekî jêhatî bûye bi rastî jî. Yanî ji ordiya îslahiyê hatiye ser nizam ji ku derê hatine ser kesî serêderî bi wan re nekiriye. Ewana di wî zemanê de em bibêjin vêrgî û qepçûrê xwe nedidane dewletê. Gava ku nedane dewletê Îca dewletê rabû Surmelî Mehmet Paşa tayîn kir got tu zar û zimanê wana dizanî. Tê herî wê derê vana jî mesela mixabilê vêrgiya kê bire ew jî vêrgiya xwe bidin. A mixabil li wê derê gava ku bi rê dikevin tên qedera 300 400 heb genca top dikin xortê destbihene û ezebçerî û em bêjin engevçerî û em bêjin ê zewacî û ê ku bi ne zewac top dikin tînine kela qozanê li kela qozanê li wê derê pir germ e gava germ dibe li wan nexweşîkî çêdibe nexweşîkî çêdibe jê re qulê xestelixî dibêjin Heşa ezûra te temamî zehirlemîş dibin dimirin li viraka şer mer çê nabe yan li vira mêrkuştin mêrkuştin tune. Şerê wan çê nabe. Mixabil di wî germê de nexweş dikevin dişine rehma Xwedê. Îja gava ku ji hatinê de têne me serî de behsa Sirmelî Mehmet Paşa nekir. Ebdalê Zeynî gava ji Qulîxan Begê tere ba Sirmelî Mehmet Paşa. Îja Sirmelî Mehmet Paşa Wê çaxê Eyşan xanima jina wî xelqê hêla Îranê bûye zanî. Belê. Xelqê Îranê bûye dibê wele dibê Eyşan xanim çiye xeydiye çiye eceba en dilxweşiyê me kiye dibê Evdal e. Eyşan xanim Evdal hez ke Evdal bişînim bira Eyşan xanimê Here ji Îranê bîne were. Belê. Ê del qelenî bûne ew ji qeleniyê bûne gava ku Evdal ji wê bi rê dikeve ji du taxê bi rê dikeve diçe Îranê ji xwe li wê Îran nêzîkê wan e zanîn. Belê. Diçe Îranê îja dibe mêvanê malekî gava ku dibe mêvanê malekî êvarê xwe yê malê dibê dibê wele mêvan û dibê dîwana Tarxan Begê heye dibê dengbêj lê top dibin kilama dibêjin dibê em dixwazin ku ez tu jî herine wî dîwanê ê Evdal dibê belê wele me herin dibê dengbêj kî ne dibê dengbêjê Tarxan Begê mesela em bibêjin Evan dengbêjê qedimiyê giran hene, Şêx Silê hene û nizanim kîjanê hene, 5 6 7 dengbêjî wê hene. Ewana dîwanê dêvarê kilama dibêjin. Evdal û tevê qonasabiyê xwe jî diçin. Emrê Xwedê wisa cî tengasiyekî ku cî tine evana heman li ber şêmûkê em jê re dibêjin. Mesela em bêjin poxan şêmûk me digot wextekî poxan, eywan. Rast e. Dengê min tê te? Dengê te baş tê min. Kerem ki. Ha, ciyê sol û em ciyê sol û mehsa li wê derê gava rûtinên ewana kilama dibêjin evda heyecanek wî digire ji qona sahibê xwe re dibê heyran dibê ez jî kilamekî dikarim bibêjim. Dibê wele tu dengbêjî dibê wele ez kilama dibêjim. Dibê navê te çi ye? Dibê navê min Evdal. Êdekanê ku dîwana dengbêja wextekî dengbêja ku kilama bigotane digot ku rûpisto nekim ra kes xeber nede dengbêj kilama dibêjin kesî dengê xwe nedikir bi rastî jî. Belê. Îca wî çaxê deng diçe mezinekî dîwanê dibê ew li wê derê hûn çi xeber didin? Dibê wele yek hatiye vira dibê ez jî dengbêjim dibê kî ye? Dibê gotiye ez Evdal im. Dibê Şêx Silê Evdal hatiye. Îja Şêx Silê dê bi koro Evdal wî rojê hat devra hefta gît berî da min berday heta nikela topra qelê Erzurmê çû elaş girê wan dera dibê çû dîwana Surmelî Mehmet Paşa Evdal dîsa hatiye şerm nake hatiye. Neyse li wê derê li wê derê xeber didin heyra dibê ez Evdal im. Ê dibê de ka tu Evdalî hela bêje tê çi bibêjî. Evdal li wê derê dibê dibê ema nema Şêx Silê dîde me xweş dîde me. Dibê ez ê ji kela Topraqelê ji dîwana Surmelî Memet Paşa hatime qeleniyê hidûdê nav Eceme. Belê. Dibê Evdalê Zeynê bavê Temo Siwerê Gogerçînê ez bi xwe me. Wede nezir li canê min be sing û berê min ji dengbêje re defter e zimanê devê min qelem e. Wer soz û wede li canê min be şeva şeva îşevê di dîwana Tarxan Begê de Evdal bîne serê Şêxsilê, Şêxsilê tevê wan dengbêja kemberbestî bibin, bêjin Evdal tu şairî em şagirtiyê te ne. Ku Evdal vî kilama hanê dibêje li wê derê Şêxsilê qiloz dibe dê malxirabê dibê were ve Evdalê hatiye. Awî şaxê Evdal dikişîne ser bircê doşekê û Lîdî li wê derê di dîwanê de kilama dibêjin. Apê Mihemed wê çaxê Ew kê dabe beriya şerê Qozanê dabî. Biborîne, biborîne em derbas şerê Qozanê nebin. Wê çaxê tişkî wiha jê hevî. Yani dengbêj hinka çûne mesela em vê jî yekî navdar weka evdal ku dengbêj hevî hinek meriva çûne gotine em jî evdal in pê ew kirine. Yani ez neyane şûn ji berî evdal yekî jî çîp Şêxsilê re Kilam gotî, gotî ez evdal im Şêxsilê xapandî, rast e? Na Şêxsilê xapandiye, Şêxsilê lema dibê bi berdayê çî ye, Şêxsilê nizane va evdal e. Rast e, rast e, rast e. Gava ku Şêxsilê viya, Şêxsilê viya nas dike ku evdal e, îdî evana li wê derê ser hevdu kilama dibêjin, eva qederekî di beriya şerê Xozanê de bûye, ne Xozan, Eva wî çaxê em wisa bibêjin Evdal belkî ema 40 50 salî hebîye em wisa bibêjin di wê awayê de bûye. Belê, belê. Şerê Xozanê de Xozanê de Evdal 65 salî bûye. Belê. Di şerê Kozanê de di herê Kozanê nihayet olarak ne wisa? Lebê? Abdal bi Sürmeli Mehmet Paşa re di herê sefera Kozanê yani. Erê hevalê delal diçine şerê Xozanê, Eyşan Xanî jî bi wara diçe, diçine wê derê hetanê terine Dêrsimê, li Dêrsimê jî li wê derê Evdal kilamekî çê dike, kilamekî dibêje dîsa kilama Lomîro dibêje. Wey dil, Xwedê xera bikî dilê bêdil. Heh, dilê bêdil. Evdal wî kilamê jî dibêje. Belê. Ew kilam jî ê Evdal e, belê. Belê. Peki em dikarin tu dikarî ji me re behsa efsane yani efsane Evdal Lêzînî pir hene lê efsana ku wî heye ku em bêjin Evdal kirî de serokê dengbêja. Ew jî efsana Evdal û û quling e. Mesela Evdal û quling çi bî? Tu ji kerema xwe re dikarî ji me re bibêjî. Dekanê di beriya Evdal û Quling da jî Evdal hê genc bûye, gula Xamûrê, gula Bafile jî heviya dengbêj bûye. Belê, mesela wan jî heye. Belê, me behsa wê, me behsa wê nekiriye. Ewana li wê derê, li wê derê kilama dibêjin. Piştî wê Evdal gava ku çavî kor dibe, yaşlamiş dibe, êdî zemanê xwe derbas dibe, çavî kor dibe mesele û Qulingê tê gotinê. Belê. Mesela heskî heskî tu pêşî mesela gulê bibêj gula fille û evdal ev mesela vana çawa vî di dûra jî mesela quling bibêjin û em bernama xwe wiha biqedînin divê. Belê niha Evdal gulê Evdal diçe Xamûrê li wê derê bi mêvanî diçe wê derê karwanî be ser wexte digot karwan. Belê. Karwanî diçe wê derê Îja gulê dengbêj bîye, gulê di ser dawetê de, gulê gava ku serê di govendê dikişîne, Evdal jî îdare nake, dilê wî dişewite. Evdal jî radibe mendîlekî hilde dikeve serê govendê. Ku serê govendê dikişîne, îja ew gulê kilama li hevdû difetilîne, kilamê dawetî ewil dibêjin, zanî? Belê. Ku kilamê dawetî li hevdû difetilînin dibêjin, piştî wî îja di dîwanê de kilamê dîwantî ji hevdû re dibêjin. Mesela êdî helbesta davêne ser hevdû. Evdal yekî hûrik bûye. Evdal boyê xwe çar salxê ku didin yanî mêtr û nîv yan hebûye yan tune bûye. Belê. Îja gula bafile hebûye, mesela dengbêj pero perê hebûye. A di wî zemanê wan de mesela em bibêjin me behsa ew ê Îranê kir ew ê Îranê ew jî dengbêjekî Şêx Silê ji Evdal wan mestirtir bûye tabî. Belê. Yaşlî bî ji xwe diranê wî ketî gotî diranê min ketî. Belê yaşlî bûye. Ya wî diranê wisa gotine mesela evanê Îranê behsa gundê wî ji me re kirin gundê wî ji me re gotin ha nayê aqilê min gerçî bi rastî jî. Belê. Şêx Silê dengbêjekî qedimî bûye. Rast. Rast. Behsa wî û quling em bikin. Mesela wî quling çi bî? Quling belê. Ne Evdal gava ku çavê wî kor dibe îdî dîwana axa û axale ra kes li Evdal nabe xweyî, kes destûra destê Evdal nagire. Evdal wisa êdî belengaz û hêsîr û belengaz dimîne. Îja Evdal wî çaxê bi xwe bi xwe di halê xwe de gava ku dinihêre payîz e ya bihar e qîreqîra reng refê qulinga hatin xwe berdane welatê Serhedê ser avê çavkan û çavkaniya. Mesela Evdal wî çaxê gazî dike dibê qulingo hey mala we şewitê hûn tê ji xîmê binê vê berê hûn tê ji kêderê. We hêlûna xwe çêkiriye li welatê Serhedê li ser gola gerînekê îjo ji xwe re rasta vê leterê. Belê. Belê ya ku sad bêje gava ku payîzê jî qulingê rabin bi çolê kevin herin pêşirvan dikevine pêşiyê quling diçe îja ewî çaxê qulingekî li dewsa wara dimîne evdal dibê temo law dibê ez şaş û metel mame ev quling çûn û dengekî qulinga li min tesîr dibe dibê cara be mêze bike ew quling çi ye gava ku Temo tere mêze dike dinihêre qulingekî li wê derê dibê la wele mêze bike yan sekmana lê de par û baskî û şikestiye. Gava ku Temo tere dest da vê qulingê li qulingê mêze dike dinihêre quling refê qulinga bi hewa ketine quling li jêrê serê xwe bilind dike diqîre. Îja li wê derê Evdal dibê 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 Temo law dibê quling diqîre zare zare. Dibê law Xwedê xirab ke welatê me Serhedê zivistan e ne bihar e. Dibê law hela ewî qulingê bîne li kêleka bavê xwe dayne e çavê bavê te kor e qulingî birîndar e birînî û pir xedar e. Gava ku Temo destê xwe davêje qulingê dibê bavo wele dibê eve qulingê hanê dibê ji eslê xwe de birîndar e. Erê. Erê. Piştî wî tînê xwe dikê ne wisa. Mesela wî dirêj e mesela mesela wan dirêj e. Belê. Belê piştî wî tînê xwe dikê quling. Tabii quling tê tê li balê dimîne ya paşê çavê Evdal sax dibe. Li gorî rivayetê dibêjin çavê wî û paskê quling sax dibin. Eynî belê. Peki ez pirsa xwe dawiyê ji te bipirsim mesela te pê hebê. Li gorî te kilamê ku Evdalê Zeynikê gotine û heta îro hatine kîjan kilam in tu dibêjî? Yanî li gorî qenaeta te çunkî kilamê kurdî kilamê dengbêjî dengbêjikî gotibî jî dengbêjê dijî mutlaqa şax pê da berdane. Yanî mero navê jê kesin evê kilama hanê falan kesî gotî ama li gorî qenaeta te li gorî zanîna te kilamê ku Evdal gotibî û heta îro hatibî tu dibêjî kîjan kilam in? Niha ji xwe kilama Evdal şerê Qozanê Evdal bi xwe gotiye. Belê. Şerê Qozanê Evdal bi xwe gotiye. Surmelî Mehmet Paşa gava ku ejderha ziya wî digire, birîndar dike, pişt û payî wî tev dişkîne. Ew kilam jî ayrî ye. Evdal ewî kilamê ayrî gotiye. Belê. Evdal paşê tere li aliyê Söylemezê wan dera Evdal şair bûye îca dibe mêvan ewî kilamê ayrî gotiye. Belê. Evdal gava ku tere kuliyê qîz û bûkê kuliyê wî çaxê çekço kiraşo datînin dibê ev kalê hanê kiye ser pişta ez pê kilama dibêje. Belê. Wî çaxê xwişkekî ji xwişkek re dibê porkurê bira dengê te saneke ewî çaxê dibê eva Evdalê Zeynê bavê Temo jê re dibêjin şairê rû zemîn dengbêjê surmelî ye. Mesela ev kilama hanê jî Evdal e. Kilama wey dil jî Evdal gotî ne wisa? Kilama wey dil Kilama wey dil jî Evdal gotî. Wey dil jî ye. Wey dil li Dêrsimê hatiye çêkirinê. Belê, belê. Kilamekî Evdalê dinê jî he dibê Surmelî Mehmet Paşa gazî dike dibê Evdal law ez ê diketim li Xalyazê pêhevraz e. Dibê law ez ê bala xwe nê refekî quling e yekî xaz e. Dibê law Xwedê hez bike bavê te îro baş û qonaxa bavê te qonaxa bavê te Xalyaz e. Erê. Mala dewaz e. Belê ew kilamê wî hene veşartî Kilama kilamê Evdalê kilama Zeynê hene. bi bi rastî li gorî min edîm kilama Hekîmo jî eva wî ye. Te dî Hekîmo tî rave qutiya melhemê ji vî alî wî ya ne vî alî. Ê dekanê Hekîmo em ha bibêjin ji birayê xwe re bibêjim deka kilamekî Evdal dîsa veşartî maye dibê quling hato ji rewanê. Belê. Ew jî kilama Evdal e. Erê. Kilama quling hey rast e. Hekîmo jî Hekîmo jî li kela Bazîtê li hêla aliyê Patnosê Axriyê wan bûye. Belê ew jî Evdal Yani gotibe rast e. divê ku Evdal gotibî. Yani em wisa dikarin bêjin. Çimkule Hekîmo bavê wî Hekîm bûye. Belê. Ew kurik bi bavê xwe re geriyaye ku bavê wî çûye rehma Xwedê hê di beriyê de bi bavê xwe re geriyaye îca di kela Bazîdê de çav berdide keçikekî ew kurê Hekîmo kurê wî yanî îcarê li wê derê gava ku terin dawa qîsiyê dikin dibê Hekîmo êzdî ye em qîza xwe nadine êzdiya. Belê. Hekîmo dibê êzdî ye em qîza xwe nadine êzdiya. Îca gava ku Hekîmo tere rehma Xwedê destê kurê wî de ew dimîne. Wî çaxê Hekîmî dest kurê wî de dimîne. Îca kurik gava ku dîsa tere wî gundê emrê Xwedê ew her du tayfa li hevdû dixin. Belê. Ew tayfa mala bavê qîskê û yekê din li hevdû dixin. Îca gelekî birîndar ji wana çê dibin. Gava ku birîndarên wana çê dibin, îca Hekîmo naçe tayfa mala bavê qîskê tere hêla aliyê dinê wî çaxê qîzi gazî dikê. Belê. Belê. Divê Hekîmo divê li valî ha li valî qutika derd û dermana hilde were ha li valî birînê birîndarê mala bavê me hene xortê 13 û 14 salî dermanekî ji wana çê bike ji koka darê darçînê ji şîrê teyrê bazê ji şîrê teyrê lalî melhem bike birînê xortê me yê 13 û 14 salî. Belê. Belê ez gelek spas dikim Apê Mihemed şair û dengbêj Mihemedê Şêxweliya. Tiyê gotinê tê dawî çi nin ji temaşevanê me re? Wala Ehmed Ehmed eger ku biqede ez daxwaziya min ev e. Belê. Mesela ez Mihemedê Şêxweliya ez sê bavê Evdalê Zeynê ku dizanim ez dixwazim kî Ku malbata mala Evdalê Zeynê jî bira ku gotine mala Emer Begê, Emer Axayê Zengozêrîne, mala Îsmaîl Axayê Zengozêrîne, bira ew jî pirs û siwal bikin li xwe derkevin. Eceba çend bavê wana di Cemal Mêrdîn de heye, çend bavê wana di Qanciya de heye, çend bavê wana di Söylemezê de heye. Mesela em bêjin eva li ser malxalanê xwe mane ku li ser malxalanê xwe mane Belkî bavê wî nayê bîra wî pênc salî bûye. Ê bavê çûye rehma Xwedê ji wê derê koça wan berê ketiye çûye Evdal neçûye. Belê rast e. Mero dikarê van tiştê hanê serrast bikî. Çimkî van tiştê hanê tev jî dîroka Kurdistanê ye, dîrokê Kurdan e ku serrast bibin daha baş e. Ji ber pêşdariya te ez gelek gelek. Min qîza Evdal dî, belê min Încî dî, qîza Evdal min jî dî, ez zaro bûm. Belê. Ez texmîn dikim ez şeş heft salî hebûm. Hema ew qîzikî hema belkî sed salî hebû. Didane hemîza xwe, didane ber tavê li gundê Abiriyê. Belê. Anha tornê wî jî li ba min li Edenê Hecî Mihemed tornê Evdalê Zeynî li ba min e li Edenê ye. Belê, belê silava hurmetê xwe ji mala Evdal re jî, ji malbata wî re jî, ji torinê wî re jî dişînim. Ji ber pêşdariya te jî gelek spas dikim. Tu ser çav û sera re hatî mala te ava bê. Mala te jî ava eger kêmasîkî me jî hebe li xisûrê mêze neke me çi sah kiribe em wî difiroşin. Çimkî li evê ku ji min re got ji mala Zengûzêrîn e ew Adilê dengbêj hebû hê bavê Adil bavê Adkalkê Adil jî dengbêj bûne. Adil got min ji bav û kalê xwe vana sah kiriye. Belê, belê. Belê belê ez gelek spas dikim mala we ava bê. Temeşevanê ja guhdarê ezîz evê podcasta me jî li vira qediya mêvanê me Mihemedê Şêxweliya dengbêj û şair Mihemedê Şêxweliya bû. Em li ser Evdalê Zeynikî axivîn li gorî zanîna xwe û li gorî em bêjin fikr û remanê xwe Mihemedê Şêxweliya ji me re hinek tişt got. Heta podcastek din bimînin bi xêr û xweşî de mala va.